ایواره و بخیر بینرین چرپل مدیا ایرو دیسا داویا هفته و ام به برنامه پانوراما هفته لگل ونه گلک میوانه من هنه ایرو یکی جی رئیسدار سالم چریکره و حنفی تورانه و هر وها علی فکری عشق و مهدی چلگن ده میوانه مبن ده هر یکی دمجاری خدا ام بنرن چکا ایرو ده برنامه مدا چه هنه از آنم گلک تشتنه لیکن بنرن سرنویسه برانشانی ممکن کد برنامه مدا چه هنه جنریب کرم خواه بله بینرین هیجا پیشی که هم دست به برنامه خواب کن اون تزانه که باشور ولات ما ایرو دبستان ناروبرو دست بکر بو پرورده دست بکر بو لجبر وی ماموسته کی کرد که ناوی وی ابراهیم صباح ناصر لنافچه شکل و بیانی سرس بیزو درکتیه که آلا کردستان بلند که دالقینه لمخابن به کاربا الکتریکلی دایه و اوجی جیانا خوا جدست دایه ام دزانن جبر کو آلا کردستان دالقان دیه ام وی وک شهید آلا کردستان ببیرتینن و ام سرساخی جبو گلی کرد و مالباتا ماموسته ابراهیم صباح ناصر و جحمی کردستانیا سرساخیت خوازن جیوی بهشت به او شهید آلا کردستانه بريز وسلاف بلا امنانها بزفرن برنامه اخوه هون زانن که اوا چند روزه که لترکیه رجب طيب اردوغان سر کمار ترکیه جنشکوا پیشنیاره که آنی و گوت ادی وقت گوهرتنا دستورا ترکیه هاتیه لأم دزانه که دستور ترکیه در دیروکا خدا جار اول 1921 دا پیکاتبو کمارا ترکیه او چاق قیمه خود وینانی جبر که تیده هنکی هندک بجی لدیسا که قیمه وان پی نهات او کن دموکراتیک هبون تیده وساد بیجن رابون 1924 دا وی گوهرتن وی بسوگر کرن به قانون به او کن جدی کو ایدینی کاربن کسنی کاربه وانا بگوهره ماکزاگون نا ترکیه پشتیوی 1961 دا دیسا به جونتای دارک دن هاته گوهرتن بسا دوام کر حتی 1982 دیا به جالی کنان اوران و دیسا جالی جونتای و ماکزاگون هاته گوهرتن پشتیوی دوام کرد حتی 1995 حکومت جین دوروکتا خواستم بگوهرن لی تشتکی نکاریم بکن پشتیوی دیسا 2017 خواستم بگوهرن حتی نزدیک هفته خالی ویجی لحب کربون که بگوهرن لی دیسا جی لویجی لحب نکرن و حتی ایروهات اجا او ماکزاگون تیراوان نکر رابون بریارین دنگرتن یکی جی بریاره ده حکم قانون ده قانون نو لیزه ده کرن و
magazagona xwe li ser xelkê êdî jidandin hekmê cuntayê hekmê nedemokratîk lê zêde kirin. Êca ez dixwazim ji mêvanê xwe bipirsim gelo îro roja wî bû Recep Tayyip Erdoğan serok komarê Tirkiye ji bo çi pêwîstî dît ku pêşniyarekî wisa bîne were rojevê ez pêşî ji rêzdar Turan dixwazim ka gelo çi dibêje ji bo wî îro roja wî bû ji bo çi ev pêşniyar hate Niha birastî wek ku cenabê we jî got gelek caran Tirkiye dibêje em ê Markezagonê biguherînin lê belê hetanî îro hin guhertinên piçûk têda çêkir lê ew xas wek ku tê zanîn ev Markezagona heyî Markezagona 12 Eylûlê 1908 û ne li ser ferekirina azadiya li ser em bêjin ku azadiya teng bikin li ser wî hatiye avakirin û ava 100 sale dewleta Tirkiye raya xwe giştî milletê Tirk bi taybet milletê Tirk kiriye wek astengekî mezin ji ber wî jî nemimkin e ku vê gavê li Tirkiye Markezagon bê guhertinê ji bo ku Markezagon bê guhertinê divê ku mutabaqatek civakî hebe lê belê em lê dinêrin civaka Tirkiye wek ku tu bi kêrê bikî diqeta biye diben û rêjeya wan jî pir nêzî hebin aliyekî bi tevayî li hember azadiya fikrê ye li hember azadiya rêxistinbûnê ye û ji xwe di mesela milletê Kurd da hazirî ti tiştekî nî ji wê bonê meriv dikare bêje ku îro li Tirkiye ew îklîma ku Markezagonek nû bête çêkirin tune ye lê ev nayê wê wateyê ku em li ser Markezagoneke nû em fikrên xwe nevêjin helbet em xwedî fikirin em wek milletê Kurd em jî xwedî fikirin lê belê beriye ku ez derbasî wî bibim ez dixwazim viyanê bêjim yanî çima îro hema ji nişkava Erdoğan derket got em ê Markezagonê biguherînin em zanin ku got em ê di alê hiqûqê de jî em ê reforman çêkin lê çi bû biryarên mehkema xwe bilind ku divên Anayasa Mahkemesî biryarên wê naz nakin mehkemê daha nizm biryara mehkema bilind naz nakin ev yek ev reforma wan e di do biryarê em bêjin dadgeha mafê mirovan a Ewropayê naz nakin lê li gorî yasayê wan e gere naz bikin ev reformê wan evin ev jî tiştek wisa ne dixwazin yek dixwazin ku ew bala raya giştî ji pirsgirêkên wana dûr bixînin çi ne pirsgirêkên millet ku li Tirkiye dijîn Kurda û Tirka tev yek di alê aborî da li ser wana zextek pir mezin e birçîne însan îndî birçîne bi rastî bi piştî vê pandemiyê jî êdî birçîbûn
gihiştiya asteke bilind. Ew yek. Didiya hêdî muxalefeta li hember Erdoğan û şirîkê wî MHP hingî diçe bilind dibe. Li gor hin em bêjin ew lêpirsînên ku ji bo wînê dengê xwe bidin kê li gorî wan asta dengê AKP û MHP kêm dibin. Her ku diçe kêm. Dixwazin ku di vir de ji xwe re ewkekî jî derxin. Divên gelo em nikarin li ser mesela Makezagonê em berê muxalefetê bidin. Muxalefet bi hev keve hinek ji wan bên bigîjin me. O sebebek dinê jî dixwazin li ser mesela Makezagonê dixwazin raya giştî li ser wî jî bikin di beş û beşek jê bikin hevalê xwe bi wî awayî ew nakopiyên nav raya giştî hinkî dijî tûj bikin li ser wî. Ez înca werim em Kurd divê em çi bikin. Kek pêşiya ku em werin wê ez ê ji birê Salim Çerîkev jî bipirsim ka li ser vî ew ê wî çi ye paş em ê cardim bizvirnete. Birê Salim tu zanî yani eva Türkiye îro Makezagona ku heye birêvan nabe wî bicînayne li ser wî jî rabû ku got biryarên di hikmê qanûnê da rabûn biryarek wisa jî derxistin û aniha jî dixwazin biguherin ya jî tiştek wisa avêtina rojevê çiqasa rast e em ê niha li vir ser wî biaxivin hûn çi dibêjin cenabê we çi dibêje. Spas kek Mîrze kek müsaada te hebe ez çend noktê dinê wan destnîşan bikim. Yek jî Makezagon derheqê pirsa organizekirina dewletê da ye. Yani ev ê dewlet çawa were organize kirin. Ew bi qanûnekî esasî tê formülekirin. Di vê noktê da du nokte tên münaqeşe kirin. Gelo ev ê sîstema serokatî be ya sîstema parlamentarî be. Ku Türkiye hetanî sala 2017 bi sîstema parlamentarî dat îdare kirin. Berî wî di peryod jardinê ketin serokatî lê bê ew qanûnê esasî nat biguartin. Qanûnê esasî di 2017 da hat guartin û ev sîstem wek ket Makezagona Türkiye. Hinek dibêjin ku sîstema serokatî rastarast bi sîstema federatîv va têkildar e û ev dikare here dîktatoriyê. O berevacî wî ke new sîstema parlamentarî zêdetir bi demokrasiyê va têkildar e. Loma jî divê em derbasê sîstema parlamentarî bin. Ev şeklê organizekirina dewletê rasta rast bi demokrasî va netêkildar e. Wek nimûne Iraq jî hem parlamenter hem federatîv e û Kanada jî hem parlamenter û hem federatîv e. Di nimûnê gelek ji da me nikare ji xwe wan bi hev re muqayese bike. Iraq ji demokrasî gelek dûr e û sîstema Kanada jî em dizanin çiqa dwarê azadiya xwe îvadekirinê û xwe rêxistinê da pêşketiye. Her ewa sîstemên serokatiyê jî cardinê rast rast bi demokrasî va ya bi dij demokrasî va netêkildarin. Ew gelek nimûnî wî hene em karin Amerîka û Brezîlya bidin berhev. Amerîka û Brezîlya jî hedû jî sîstemê serokatiyê hene û hedû jî federatîv in lê cardinê dwarê demokrasiyê da gelek cudayetê mezin di nav wan de hene.
Pirsa esasî ev e. Gelo em Kurd yek jî devleta me tune em bi nasnama xwe bi statiya xwe tune hatine hespandin bi vê rewşê em wek mafekî kolektîfî li hember demokrasiyê jî bêçare ne. Em nikarin ji demokrasiyê jî îstîfade bikin. Loma jî ji bo me Kurda hem pirsa yekê hem pirsa didiya pir nemîme. Yani ew ê şeklê dewletê serokatî be, parlamenterî be, ew ê bi vî hewayê qalibê demokrasiyê ew ê bi çawa be. Ji bo ku em nikarin wek mafekî kolektîfî ji demokrasiyê jî îstîfade bikin. Di vê noktê da divê ku em xwedî helwestekî cuda bin. Yani serokatî dibe, parlamenterî dibe. Em divê xwedî şêlekî zelal bin. Ew ê ji bo mafê me kolektîvî ev hedû sîstem ew ê çi bînin, ew ê çi neynin. Di 2017 da wexta ku ev Kanûnê Esasî guhorî û sîstema serokatiyê ket vî Kanûnê Esasî mixabin em Kurd bêxwedî bûn. Hêzekî bi navê HDP ku wek pro-Kurd tê naskirin derketin kolana diş sîstema serokatiyê derketin û gotin ji bo Erdogan em te nakin serok. Di heman demê de hinek Kemalîsta jî ji Erdogan şik dikir. Digotin ku Erdogan dixwaze bi sîstema serokatiyê Tirkiye ber bi federasyonê ve bibe. Yani Kurd li ser herêma xwe bibin desthilatdar ya jî bigihîjin hinek mafa xwe. Li ber min notekî heye di 13 meha çara da heypevînekî dû û dirêj bi İlker Başbuğ re heye. İlker Başbuğ û hinek Kemalîstên dinê vê meselê dû û dirêj dirxînin bi Erdogan nebawerin û êrişê sîstema serokatiyê dikin. Barawe dixwazim bikişînim hem Kemalîsta êrişê sîstema serokatiyê kir ew tirsiyan ku ê Kurd bigihîne heqê xwe û hem jî ew rêxistina ku xelk wê bi navê Kurda nas dike HDP êrişê sîstema serokatiyê kir û Erdogan re ketin rikberiyê û rewş hat hetanî îro. Loma jî Belê niha dixwazim bipirsim niha di makezagona Tirkiye da sê xalên pêşî bi xala çara hatiye misogerkirin ku navê wî, sîstema wî û zimanê wî û sirûda wî nikare were guhertin û daxwazekî wisa jî qedexeye. Yani bi qanûn qedexe kirine. Îca ev sîstema ku niha heye ya jî dewleta ku niha heye gero hazir e ku wana biguhere ya jî wana misogertir bike. Keko nehazirin ji bo ku Kurd bêxwedîne. Ji bo ku Kurd li piyasê tune. Yani sosyeta herî mezin ev e. Rewşa Kurda îro ji rewşa Lozanê xerabtir e. Gelek fersend hatine vücudê. Piştî têkçûna sîstema komünîst li Sovyetê û ê dinê dünya ket rewşekî nû bi deha dewletên nû çêbûn. Lê Kurdan bi vê îdeolojîkî naylon xwe angajê hinek noktê dinê kirin û tirsekî mezin heye ku Kurd ji van derfeta îstîfade nekin. Lê ku Kurd hebin bê qeyd û şert gav bi gav ew her sê madê ewlî jî ku bi mada çara hatiye mîsogerkirin tev têne guhartin. Ji bo ku jiyana madî li ser denga ye, li ser balansa ye em tunen, em bêxwedîne, loma jî
yani ev kanun vere guarandın ne guarandın yani bqanata min em Kurd ve pırnekevin va münakaşa em bikevin münakaşa esasi ka gelo ji bo me çitîne yani duvarê mafê kolektivîte ji bo me çitîne em dizanin ku federasyon gelek ciyada bi sistema serokatiyê ve têkildarin. Farkiya federasyon û otonomiya ev e. Di federasyona da ew millet, ew grup xwediyê axa xwe ye. Di otonomiya da xwediyê ax hikûmeta merkezî ye. Loma jî em divê van tişta münaqeşe bikin. Gelo di sistema serokatiya Tirkiyeyê da em dikarin li ser axa xwe bibin desthilatdar. Ji bo ku pirsa me pirsa desthilatdariyê ye. Pirsa me pirsa Kurdistanê ye. Milletê Kurd divê ku gav bi gav vî heqî bi dest xe û li ser axa xwe li ser welatê xwe bibe desthilatdar. Pirsa esasî ev e. Yani Erdogan dixwaze Erdogan birokekî pragmatîst e. Yani kî mil bide kî rê ji ra veke jê iqtidara wî ra xweş ke ew ê Erdogan bi destê wê gire. Wexta Kurda ku em te nakin serok baxşedî got kerem ke ez te dikim serok û rewş hat hetanî îro jî loma jî em divê ku zêdetir bi rojava xwe münaqeşe têkildar bin û yani Erdogan dixwaze gelo rojava Tirkiyê biguhêre neguhêre mümkün e dixwaze biguhêre Belek salim. ji bo me pir Gelek spas ez ê cardim bizdirim te ez cardin çimba mêvanê xwe Henifî Turan Birêz Henifî Turan aya ew heye ku Erdogan dixwaze ev rewşa hayê nû we behsa ew ka kir ku rayê wî kêm biye dengê wî kêm biye carek din biçe hilbijartinê belkî têra xwe deng negire dixwaze bi guhertina makezagonê emrê xwe wek Putin dirêj bike ku heta bikaribe li ser iqtidarê bimîne dikare wisa be Niha nemgo yani wexta ku vê meselê avêt ortê di sê ewkêwî hene di sê sebeb hene yek jê jî ew e yani dixwaze di vê meselê da gelo dikarin nakokiya derxin hem di nav civakê da hem di nav ewkê da di nav civakê da nakokî derîne ez çiqa dikarim ji wan nakokiya sûd vegirim ew e lê ez dixwazim meselê bînim berya ku ev gav bê avêtin divê ku li Tirkiyê hin guherîn pêk werin wek zihniyeta milletê Tirk jî biguhere ji bo wî jî divê ku iqtidar yan dewleta Tirk hin gava babêje çi ne ew gav yek hiqûqa heyî pêk werin hiqûqa heyî jî pêk nayê di do ew zimanê neyênî zimanê çepel ji ortê rave ew zimanê ku soylû dertêl nav çavê Kurda dinê rew û heqaretên Kurda ew ziman gere ji ortê rave ê sisê divê ku azadiya fikrî ramanî û a rêxistinbûnê pêşiya wî vebibe ew azadî berfireh bibe ê çara divê ku efyek siyasî agiştî derê li Tirkiyê ê pênca jî zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê evana ku pêk werin ew çax ew îklîma ku meriv dikare li Tirkiyê makezagonek nû xeber bide dertê ortê piştî ku vana pêk hatin meriv ew çax bêje kerem kin ji qewlî wan ve hodrî meydan ama em ewilê makezagona heyî ji maddeya çara dest pê bikin maddeya çara ji ortê rakin yani ew em bêjin tarîfa dewleta Tirkiye em ji nû da bikin çi bikin em ê wê tarîfê em ê wê tarîfê bikin em ê bêjin dewleta Tirkiye ji Tirka û Kurda pêk tê di milletên sereke vê dewletê pêk tînin o her millet li ser axa xwe xwedî desthilatdar e yani em dikarin bêjin
او چاخ ام دکارن فدرالیزم به ترکان را مناقشه بکن لی جبوی کو ام وی مناقشه بکن وک کو مگو دوی کو اقلیم او بگوهرتن او ذهنیت ملت ترک جی بویرا از باورم کو او وان گوهرینن کو من گو چه ببن او ذهنیت ملت ترک جی هدی او بگوهره لبلی ایرو وقت عملین نرن جی مخالفت بگره حتانی ام بیجن اقتداره حتی او پارتیا کوش صدی نوت پنج دنگ کردا هدف دستینه لبلی وقتا کو دچه پارتیا که زیارت دکه بلکی او جی مجارک مبو بشرموک دچه ناخوازه کو ناوی کردا او به او پارتیا دنی ناخوازن کو پرا fotoğraf evanji bekşan. برز İklimi da ne mümküne ko برز حنفي بله makazagon ki nu pekwere. بله امي ورن مثلا هدف امي باخذ بله. زيارتها لمخالفات تركيا كنت بجا مخالفات يجي جبهه ملي كش خرط بجا جبهه ملي قالوا او دخازن ماكازاغوني بقهر يعني لبيشيان ماكازاغونا كي قهرتنا ماكازاغونا كي ديمقراطيك هي كو ام انها او بكم يجي او اگر او تنبن al yedine bir seri hoş ko hemen ne kare bu herre. Niçin bejiş bu? Ez dibêjim yani şu denge AKP û MHP têra guhertinê nakin. Yani li gorî makazagona wana dibe ku 367 tiştî wîsane gere deng hebin. Dengê wana 340 tiştekî ye. Ya wisa hengî tê guhertin 46 فلانه جبوی دبی کو هنک آلیکاری بکن لیه ام وی جی نابینن او ماکازاگون و ماکازاگون اک جوابه وکه که سالم بو او سیستما سروکاتیتینه یا پارلمنتریزمتینه کی جان ماکازاگون او جی نخویایه بتنه امزانن پارتیا کوشخورد و ای پارتی و CHP emzanın ko ew dibêjin em sistema parlamenterizmê dixwazin wek tê xuya kirin partiya Babacan û partiya ew ko jî Davutoğlu jî wê sistemê dixwazin lê belê sistema mesela me Kurda mesela sistema serokatiyê yan jî sistema parlamenterizmê nîne ne ewe mesela me ne ewe yani mesela me çiye mesela me ku em li ser welatê xwe em bibin desthilatdar bira di nava me û milletê Tirk da em ewkekî çêkin em bêjin tiştekî nivîskî ku navê wî makazagon e em îmzayê xwe li binîxin em bêjin em ê mafê me ev mafê we ev ام خو به وی رنگی به وی آوای ام خو به هبرا او بکن او چاخ امتکارن ورن هورگلیا ام بیژن گره اف ماکازاگون آزادی خواز به نه پیشی آزادی بگیره گره اف ماکازاگون کی دموکراسی به پارزه ماکازاگون کی کو لایسیزم لایک به یعنی انتشته وسا او چاخ انتکارن yani guhertina magazagona Türkiye'ci mayal ser Kürda. Na, mesele ne ewe? Mesele tek salim jî behsa tiştîkir bide ku Kürt hazır be nizam çibin karı magazagona bu guherin. Lêce magazagona Türkiye guhertina mayal ser evkî Kürda. Em dikarin de magazagonên wanî nû da ez dişûna salim da bêjim em dikarin cî bistînin, ciyê xwe bistînin. Em dikarin di welatê xwe da bibin desthilatdar ew çav. Yani em nikarin bêjin demokrasiya Türkiye û o filan û bêvan alaqadara me pê neketiye em Kurdistana serxwe dixwazin û ew qas ne wisane. Em li Türkiye dijîn ew demokrasiya wan jî makazagonên wan jî yasayên wan jî me alaqadar dikin heta em bi hevra dijîn.
ایروژی رالی تامه ام نکارن دولت کسر بخواه بکن بابه من ام مجبور بن که ام وان ده نبا یک دولت که دا لهر کس لسر ام وسا دبینن يعني كان حنفي دبرت خالد قلت بيجي كان بله بله برسا ديمقراسي يعني وقت تاكا كاس يعني الديمقراسي مهمة لهر دوري لي وقت تاكا كاس ام لتركيا هولاتي تركانة وش ديمقراسي جي استفادة كن ام رايدات كن ام تقارن ببن ماموستا ام تقارن ببن كارمند هر وسا لي برسامة أساسي معرفة كولكتيفية لو ماجي قالكم معرفة كولكتيفية تنبه برسا ديمقراسية دفي روشيدا بوما نبر أوه نبر جرينجا يعني أم تخوازن وك نتوي كورد جماعة خوية كولكتيفي استفادة بكن وديمقراسي ببا باياندا ما في ماي كولكتيفي وك تاكا كاسي تبرلان توني يعني شخو هولاتي تركانه وام كاربن تركيا كي برباشي ام كاربن كومونيستا كي برباشي ليه برس امنينه بله سپاس بو هردیا يعني هم دزانه کو دوی کرجی خود وردا آماده بکن بتشتکی وسا جنها حاضر بن سپاس بو ام دروازه خالا خوای ددیا ببن جبر کو وقت زود چه خالا ما ددیا پلتفرما زمان کردی حتى انها چند حب نامه جهنك سازي دزگه و حتى سروکمار ترکیه هناك نامه جبو پرورده زمان زکماکی لترکیه تخوازه هناك گاوا باوجه و هناك نامه جنویساندیه جهنك برسف گرتیه جهنك برسف نگرتیه هون که سالم تو چت بیجیش بوید دکاره تشتكي جبر او بك يعني بروباغندا كي وساب بك او كي وساب بك كل الريه الدنيا الريه جهاني حق بيجا ولا بنرا ام تشتكن وانا او كناك ويك بلغه درخ جوري قرات عمل او بلاتفورم زماني كلي تشتك باشتك ونامج سرو كومار تركاراج بارتي تركاريتك زبوك دبك كك ميرزاتيك ام تشتكي بنخد بكن يعني زمان تخودي كاركتركي سنفينينه يعني زمان هم اي برولتاريا هم اي بورجوازيه هم اي بورجوازيه ناوينه هم اي كاركراي هم اي غودر زمان اي نتواكيه لو ما جي يعني ام لهمبر زمان شيلكي سنفي نسين تشوته دبي نقطه دا كي دبي دواري ستاتوسندنا زمان كردي دا حنفي خوجه بسا اوی زمان کردی به زمان پرورده تشک گلگ راسته کی مر بده وی تشتی دوی کو ام جرا سپاس بکن لی ام لازمه وی تشتی تیغ روژه وی پلاتورم زمان کردی وی کارید که لدیاربکر بقرعت هم دوی کو لسری دا آخ پارتی هدا پار و همو پارتی کل دیاربکر ارگانیزه کرنه HDP ایدنه گازی تواکن و داكو اف بارتيه دياربكري لسر مركزي خو زخت دينن برس بكن جبوك زمان كردي بكبر روجبي زمان كردي ببا زمان پروردي هر هوا امتكارن هناك حركة سيفيل داراخن اما امتكار بخوازه او دستلادار رسمي والية قيمقام چيه ناويوي دويكو كردي زانبه ام کمپانیک وسابکن دو امکارن هناك تشتي وقع دفاقتو بكن هرن لوحة بغيرن لكيلك نافي تركيا نافي تركي شاربيك لغن نافي كردي بنفسينن اف حركات سيفيل بقناعة من بلاتفورما زمان كردي كارفان شالاكياجي للدارخة لي تشتيكو دكا تشتي باشن معقولا دلوك ما بشكري بك بله كيك عنفي تشت بيجيش بوفيا والله كيكو ازبيات بيجم نها كي داوي خبتك بحثا جرينجيا زمان بك راسته زمان براستي جي گلک گرینگه کو زمان جو ارته راوه جهوله راوه
ملت جی دقته نتو جی جولی را دبه یعنی اویا تشتکی پر وکریه جبو کو زمان کردی وندانه و دتشت دوی کو ام وک ملت بدن پیشیا خو یک وک تا که کس هر کس وظیفه وان هنه چنه دمالا خدا به زاروکه خورا لچارشیه د امبیجن د سیاره اندا وقتا سوار ببن به کردی بپیون به کردی دانستندنان بکن لبازار دانستندنه به کردی بکن او پارتیین سیاسی ریخستنین سیویل او جی برنامه خو زمان خو برا کردی بن از ورم سر پلتفرما زمان کردی براستی جبر کو از نزدا ج ام بیجن دا مزراندنا و حتی ایرو از اما بیجه ند ناف داومجی پر دنیزدا جارنا از دناف داومجی از ویا بیجن به ام بیجن هن پارتیین می کو نابه خو دانین پارتیین کردستانی وک پنج پارتی و رخستن به هبره خبات کیوان هم چند سال بری جوری دست پیکر او برفره بو هدف جیکت نابه aslında مدخواست کو ام خدا پارجی تکر نابه لبله خدا پار نات مخواست کو ام حق پارجی تکر نابه هیجی ريج هاك باري رابكريه اللي هاك بارشنا مخابل ناتن يعني لي بالي وقتا كو مرم لكارو خباتي وان دنيا كارو خباتي وانا اللي غوري كو هي ابا دسال سي سالكو ابابيه كارو خباتن باشتكن يعني هن كونفرنسان زمانو اول زمانو نظام روشن بيري ونظام زمانو ورحاصل لسروانا هم کنفرانسا کرن دوره دست بکرن به نامه آن جه رایدارن دولت را جه سازیا بلند زانکویا را زانینجا را نامه اکشاندن جه دیانت را نامه اکشاندن هری پاشی از آنم کوای جه سروکومار را جه نامه اکشاندن گوتن تدریجی او وقتا کو جبوی نظام وان ترکین دروی ترکیه جبوی وانا مافت زمان چقاس پر او که مهم او گرانه تو وساد بیجی وای کرد ام کرد نبا سینور ترکیه دانه او مفهوم او زمان فلان بوانتنه کا تجبوی مچد بیجی او گاوه کی گلک باش بو و از باورم او د وان روزه پیش دا 21 مهدا روزا زمان ده او کمپانیا کی جی دست پی بکن کمپانیا یا خواستکا کو زمان بله پیشی که امر و آرمانجا وان نامه چیه خوازه به وان نامه بگیجه که بود خوازه کو یک بگیجه رایا گشتیا کرده دو خوازه بگیجه رایا گشتیا ترکاجی یعنی ترک ملت ترک دنابا وان دا هنک درین بجن یا بابا والله ام بوانا نحقن او دوه پشتگیری کی جملت کرد را جه سیاسیین کرد را جه دوه پشتگیری کی او کار است ته ضراره کی ویتنه آرمانجا وان نامه بپرانی جبوی رایا گشتیه yani neko hedef avan ko Erdoğan ikna bikin o Erdoğan beje eri vallahi haklıyım. Yani az usad din. Diyaneti bersif dabu yanna. Bawer bike diyaneti nale bele kijan sazya zamanı sazya gotu va اوانا بتاني اوانا اوكدا برسيدا قوتن بايمه فرهنگين كردي و تركي نظام دكيشان سال دامه آماده كريه
و خباتي هنا فلان شتي وصايبو باشه سپاس ام دربازی خالا خواه سیا ببن هم دزانن هم لباجارن ترکیه و هم جی لی کردستانه وان دمن های داویه زختکی لسر کردن علوی هیه لباجارن ترکیه لچند باجارا لسر خانیوان بخط سور اشارت کربون و هر وحال اوکه دیرسمه نفچه پرتکه لگندکی وی زور ددن سر هنکا که جوان درات کوش بکن ادی برای خارجیه یا جی برای عسکر جی همال کلکویه اول گلو تینه بیرا مرفا سال هفته و هشته کل مراشی قطیان چکرن و هر وها خال سال پشت نوتی که گندو باجار کردستان بلا دانه کوش کرن خراب کرن کاول کرن و هدف آن مبست آن کاره بگی جمرت کاره وسا بیجه که دیسا تخوازن تشتکی وسا دست بیبکن جکک سالم بپرس هرچند اوی گوتو با اما مجارا منینه معلومه هدیه شما معلومه وک برمایه عثمانیه وقتا دولت ترکات آوا کرن دولتکی سنی و حنیفی الگور مذهبی حنیفی هات آوا کرن اف دولت جبو علویه بو ریگر جبو کردا بو ریگر اساس ایک مقدوره و دولت ترک از سنی و حنیفی ملت کرد و مذهب علوینه يعني لو ما جيت دوي كاركتر دولتي بقيد شرط ورا غوارت بدولتكي سيكولر دولات لهنبر حمو دين ومذهبه ببا بطرف حمو دين ومذهب كاربن خو اورغانيزه بكن د كاتيجوريا جواكي سيفيل دا يعني الدنيا جالك المونيفان هنا او خو اورغانيزه بكن او اندام وان جماعتا کاربن دواره اکونومیک دا پشتگیریا وان رخصنی خوب کن و او پره که در رخصنی خواه دوی که ویرگی ولا داخستن يعني قالك نموني وصا هنا وك حركات السيفيل مذهب والدين لازم اخوة اورغانيزه بكن نقطة جدا هي حركات علويتية وان سالين داوين دواري هشمنديتيا نتوهي دا دواري كرديتية دا بربشياربونة كباية او جيب قناعتا من جبو دولتا ترك دبوك تعلقكي دولتا ترك تخوازه بگره بری وگره سیستمی وگره بری سال هفته و هشمندیتیا علوی کرد جبو خود تعلقات بینه و ایرشه واند که یعنی او گلو تشتکی پرساته ابو تشتکی وک دما مراشه و شورمه کاره بقومه یعنی او پوتانسیل تم ترکیه هیه بطایبتی وان سال داوین که دو سه سال داوین مهپه بخواه وک شریک حکومتیه او دولت دا مهپه گلک ارگانیزه کریه لو ماجی اف پوتانسیل که هیه کارت که به حرکتی کارج بو مذهب علوی بطایبتی جی علوی کرد هنک خطریا بینه لو ماجی دوی مبهاجی ها و ویتشتی وک شیاربونه کی همبر رای گشتی بده ifade کرد gelek spas binarên hêja me serî ji bîr kir eger pirsê we hebin bi kerema xwe pirsê xwe bin dîşînin ku em bikarbin di nav da ya dawiyê da bikarbin mêvanê min bersiva pirsê we bidin me ji bîr kir wî li me biborin kek henfî tu çi dibêjî ji bo vî mijarê نها مصطفى كمال وهواليهم خو يعني او عاقله دا مزرينر اي دولة تركيا
دما کو دولت آوا کرن نکو دولت لسر نتویه کی آوا کرن دولت آوا کرن گوتنه من نتویه کی چکن yani نتویه کی چوامه چکن نتویه ترک o Sünni o bitaybet Sünni o vek kek salim go Hanifiye mi çekin ji boy wî bi ser Kurdan da hatin û bi ser Alewiyan da hatin ji bo ku dewleta xwe li gorî xwe netewa xwe ava bikin yani gotin em netewe wisa çê bikin îcar bi rastî te pirsî eva 100 sale aynî tişt dewam dike yani divek o sivê jî mereş cardinê çê bibe divek o sivê sêwaz cardinê çê bibe divek o geliyê zîla disva cardinê çê bibe yani em bêjin ew wehşetên şerê hendeka pir dûrî geliyê zîla nîn aynî zihniyet ew zihniyet berdewam e îca piştî ku hîmê dewletê li ser Türkbûn û Sünnîbûnê ava bû û dewlet jî bi ser Kurda û Elewiyan da hat û milletê xwe jî li wê gorê şikil da milletê xwe yani em bêjin milletê Türk îro bi piranî ji Elewiyan hez nakin ji Kurdan hez nakin ji wê bonê me got ew şert û mercên ku vê gavê makezagonek li Tirkiye yeka nû bê çêkirin tune ye wexta me got me ji wê bonê got tune ye ew milletê Türk ji wê re nehazir e yani Elewî ji bo wan e yani em bêjin her tiştî hek dikin Kurd ji bo wan e terorîstin terorîst jî her tiştî hek dikin bi wî rengî li me dinêrin a bi rastî îca Kurd û Elewî bi Xwedê hêjî bi ne li gorî dilê merivaya ku Elewî nêzîkbûna wanî Kurda bi tenê di van salê dawî da ew Kurdên Elewî hinekî meriv divêqê hişyarbûnkî ketiye nava wan ew jî bi rastî dewletê ditirsîne dewlet li xwe mikurtê divê evana min wan nehelan min Kurda nehelan min Elewiya nehelan ew refleksa ku diçin deriya jî ew gidatînin serê refleks ew e dixwazin biçewîsînin Elewiya biçewîsînin wexta ku îşaret datînin ser derê Elewiya ez di wê baweriyê da me ez li metropola nînim lê ez di wê baweriyê da me Kurd jî xwe di binê wê çewsandinê da hîs dikin dibêjin ku Elewiya tiştekî bînin serê Elewiya و derê wana îşaret dikin sibê ew ê dora me veşin axir li bajarê Tirkiyeyê ku bi Kurdî xeber din êku bi dihan car hetan ha êrîş birine serwan û wana xistin û wana birîndar kirin zan çi aynî tişt e gelek spas em werin em biçin aliyê dinê welatê xwe li başûrê Kurdistanê ev demek e ya jî hema bêje ji roja ewlê hetan ha problemekî di navbera Herêma Kurdistanê û îdara Bexdayê da heye û ev demeke dîsa dest pê kiriye û Bexda dixwaze bi hetan ha bi aliyê leşkerî û aliyê dinê ceriban nekarîn ha jî îca dixwaze wana birçî bihêle û ew tiştê ku di nav makezagona wan da bicî kiribûn ew reqem jî naxwaze êdî bide wana evan demê hayê dawiyê dîsa danûstandin heye û hetan ha jî hêjê encam nehatiye girtin kek salim tu çi dibêjî ji bo vî Kekot mesela Bexdayê û başûrê Kurdistanê da ji xwe pirs zelal e yani pirsa netewa
به دموکراسی چارەسەر نابێ کوردا gelek jara hewildan ku vî tiştî sererast bikin xwe ji îrada Bexdayê xelas bikin û bi serê xwe organize bikin lê mixabin hê jî zixta demokrasiya Ereb parlamentoya Bexdayê li ser Kurda tesîrekî mezin dike pirs car dinê beşekî pirsê ji alî me ye yani ji 1992 bi vir ve li Başûrê Kurdistanê bu dor 30 salî 28 salî îdarekî bi serê xwe heye û ev îdare divê ku van roja bidîtana lê ciyê dilxweşiyê ye ev vê sala dawîn dibinê pêşengiya vê hikûmeta nû Mesrûr Barzanî da Parlamentoya Kurdistanê zêdetir çalak e vê pirsê kiriye rojeva xwe û dixwaze xwe bi xwe îdare bike ew reforma çaksaziyê rêlgenderiyê girtin û îdara sîstemekî pêşketîtir ku bi giştî wek çaksazî binavkirin qanûnî deket em lêvîne û em bihêvîne jî ku ev sîstema nû keve îcraatê Kurd bi xwe bi xwe karibin xwe bi rêva bin tiştê ku Silêmaniyê qewmin ew jî alîkî da bi vîva girê daye tiliya PKK divirdaye PKK jî ji vî tiştî îstîfade dike ji xwe rêxistî wek PKK keysperestin yani li kurê valayî bibînin êriş dikinê û dixwazin ji van valaya ji van kemasiya ji van çewtiya îstîfade bikin lê em bihêvîne ku ev tişt ketiye proseyekî baş Amerîkî mehkî berê û zixtekî danî ser wan gotin em alîkariya pêşmerga bi şertê ew vegere got em alîkariya em ê bidin wezareta pêşmerga ev gavekî pir baş e em bihêvîne ku pêşmergê beşekî pêşmergê êyenekê ku dibinê pêşengiya Lahor Talebanî dane ew jî radestê wezareta pêşmerga bikin û yekgirtiya pêşmerga çêbibe û duwarê malî da jî xazinekî wanê müşterek çêbibe ez bawerim Kurdistan kare xwe finanse bike bê ku here deriyê Bexdayê xe û xwe ji vê parsekê jî xelas bike yani wekî dinê me ne bawer ku li Iraqê demokrasî çêbibe Bexdayê demokrasî çêbibe parlamento biryarekî demokratîk bêje Kurd xwedîvan mafane ti tiştekî wisa me vê nebe xeyalperest Bexda dibinê îrada Îranê da ye ê ku îro Bexdayê îdare dike Îranê van şer vekirîne û îro ê ku dixwaze li Kurdistanê jî tevlediya çêke car dinê Îranê Kurd jî vî tiştî dibînin Kurd baş bawerin ku Ereb çi mezin çi biçûk baweriya wan bi federasyonê nîne roja ku keys dike destê wan ew ê van heqa jî ji destê miletê Kurd dixin ciyê dilxweşiyê carnê min got Kurd vê hişmetî dane û em bihêvîne ku ev tişt bi ser keve Belê gelek spas kek Salim em kek Henefîka tu çi dibêjî ama wisa Kurd û kurmancî Neha ez ne şaşibim di 2005 da ev anaya makezabûna Iraqê a federal hat qebûl kirin li gorî wê makezagonê yek gere heya 2007 yani di nava 2 sala da herêmên nakok wek Kerkûkê wek Xanefînê wek deşta Nînova wek em bêjin Şengalê gere ewan dera li wan dera ji miletê wê derê bipirsiyana û dixwazin li kîjan beşê li kîjan beşa federal
بجي وي ببرسيانا ريفراندوم تشيكنا يعني براستي او ايد ديا جرا موچين پێشمەرگا معاشی پێشمەرگا گەرەژ بچەیە مرکزی باتا داین و ئێسسیا ژی گەرە کورد li gorî nüfusa xwe teqrîben ji sedî hevde ji bütçeya merkezî par bistendine. Lê yek ji van jî bi cînanî. Çima bi cînanîn ez dixwazim hinekî li ser wî çend gotina bêjim. Yek hettanî ku partiyên başûr PDK û YNK li hevkirî bûn, di wan salê ewil da hinkî li hevkirî bûn. Para wan jî şandin. Lê piştî ku di nava wan da ew hemahîngiya nava wan a ji ortê rabû û vê gavê em lê nêrin sê partiyên mezin PDK, YNK, Goran. Hemahîngî di nava wan da tune. Li Bexdayê her yekê dengekî ji wan vetiya. Mixabin. PKK ji alîkî din da ji jor da fişarekî daniye ser wan. Dewleta Tirk û dewleta Îranê daniye ser wan. Bi rastî cesareta ku dewleta merkezî Bexda ew cesaret ji rewşa Kurda hinkî digire. Ku rewşa Kurda ku Kurda yekrêziya xwe dewam bikirin di nava wan da yekrêzî wisa saxlem ve Bexda wisa rehet nikare berê xwe bide Herêma Kurdistanê bi rastî di asta navnetewî da jî dostê Kurda her ku diçe zêde dibe. Yani êdî em bêjin Amerîka û dewletên Rojavayî zanin ku Bexda dibin kontrolekî da ye. Ne mümkün e wisa xwanê dike ku nikare têkeve bin kontrola wan. Wî dizanin lê belê dikarin bi Kurda re. Îro sivê ku Bexda bêje bira Emerîka leşkerê xwe ji Bexdayê bikişîne ew ê Emerîka di cî de bibe hewlêrê. Ev mijarekî berê evan mijarekî Nêzî hevlê. Freye evan mijarekî freye min xwest ez palê bikişînim ser bütçe û van nakokiyên hayê dawiyê gelekî spas em nawe biçin alîkî din welatê xwe biçin aliyê binê xetê ku eva 6-7 sale yani kavil biye û heta kengê jî dê devam bike em hê niha nizanin lê ji bo wî eva 2 salek ku Yekîtiya Milleta li Cenewrê çend civînan çêkir ku ji bo wî makezagonekî amade bike. 4 civîn çêkir bû civîna hefta çûyî jî civîna pênca bû. Li wê jî bi qasî ku em tê gihîştin wê rojê di bername hevkarê me Siraj Qiricî da ew kê Hacı got Kamran Hacı ku bi ser navê NKSê di wê da bû ew ê digot malesef tiştekî ji vî jî derneket û hêvî nake ku zû jî tişt jê derkeve. Ji aliyê din ve jî astana heye Rusya û Türkiye û İran heye eva jî li hember wî ye ya jî alternatîf e gelo dibêjin. Hûn divên çi yani dê bikîje ku heta kengê eva bidome dê bikarbin jera destûrekî bibînin ku bibînin dê çawa bibînin. Kek salim tu bêje. Kek Mirza li hevkirin bi du aliya dibe. Yani divê hedû alî jî bêjin erê dagû li hevkirinekî çêbibe. Şam îro ne di şertê 2011 ew sêza daye. Şam îro gelek xurt e. Rusya li mintiqeyê piştî hikûmeta Trump valayekî mezin çêbû, alîkî da Türkiye, alîkî da Rusya, alîkî da İran xwe li mintiqê bi cî kirin. Vana tev ji bo Şamê bûn quwetê nû. Loma jî Şam di şertê niha da ne digel li hevkirinê ye. Lê Biden got Amerîka ji para hat. Ew gelek mühim e. Ew mesaj ji hemû mintiqe me re ye.
yani ev mesajı İran'ı ra, Rusya ra, Türkiye ra, rejima Şam'ı ra. Yani bavarın ku Amerika şparate, şparahat. Ev şparahatın ser rejima Suriye'ci u ser mıntıkı devletin mıntıkıcı ev xwe bide nişandayın dinava çend mehanda. Aliye dine navmala Kurdî nel hebe. Me çıka beje navmala Kurdî ew jî birast divere münaqeşe kirin. Ez dixwazim kek Mîrze çend gotin bêjim divirda. Em divê hinek tiş zelal bin. Ez duwarê navmala Kurdî da jî ne geşbînim. Yani divê ku meriv pirsê baş bibîne çi qewmiye, çi hatiye serê milletê Kurd li her çarpeşê Kurdistanê bi hebûna PKK, bi hebûna KCK. KCK sîstemekî ava kiriye. Ev sîstem li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê navê wî Kongera Civata Demokratîk e. Li Rojhilatê Kurdistanê navê wê Kodar e. Li Başûrê Kurdistanê navê wê Hereketa Azadî ye. Berê navê PCDK bû îro bi Hereketa Azadî. û li Rojava Kurdistanê jî navê wê Tevdem e. Ev her çar rêxistinê ku min ew binav kirin perçekî sîstema KCK ne. Kek salin bawer kek ku em bikevne wî mijarî ez nakevî mijarî. mezam bitej Ez nakevî mijarî. Ev da gelo nav Xelîl Aldar be ya Mazlûm Kobanî be. Ferq nake. Yani ev sîstema katiye ava kirin bi vê sîstemê navmala Kurdî nayê leka hev û li Rojavayê Kurdistanê min ne bawer e ku NKS û PYNK werin kêleka hev û hevgirtinekî ava bikin. Yek şertekî lazim. Yek şertekî. Ger ku Amerîka rabe pêdarê û mintiqê hukmê xwe nîşan bide kare bi hêza xwe ya fizîkî vî tiştî serrast bike. Bele. gelek spas. Kek Henefî tu gotinê te heye li ser vî mijarî? Belê, ez dixwazim çend gotina bêjim niha ji boî ku li Cenevrê encamek derê hê zû ye rast. Hê jî di sahayê da gelek tiş çê dibin. Li İdlibê car bi car em bêjin ew wan hêzên ku bi ser Tirkiye rane ew êrîşî rejimê dikin carna rejim êrîşî wan dike li Efrînê û Serêkaniyê û Girêspî herro Kurd tên revandin û em bêjin tecawüzkarî û kuştin her roj tibiye tiştekî wek normal û dîsa li em bêjin Hesekê û li Qamişlo di sê roberê leşkerên bi ser rejimê bi ser li devereke dinê bi ser Hesedê da çûn. Hesedê jî încar li wan hevdû bajara sengerên rejimê dorpêç kirin. Hê tiştek ji hev neqetiye. Lê ez divê baweriyê de. Ez divê baweriyê de me ku Amerîka difetile wê Amerîka dixwaze ku Kurda bike aliyekî li Sûriyê bike wek aliyekî û Kurda bişîne Cenevrê wek aliyekî. Hetanî ku ew neve li Cenevreyê encam dernaye. Ew bi tenê jî têr nake. Li Cenevreyê di eslê xwe da İsraîl heye, İran heye, Türkiye heye, Amerika heye, Rusya heye, evana hene. Gere evana jî li hev bikin. Di serî da gere Amerika û Rusya li hev bikin. Dûra jî Rusya İranê û rejimê hinekî kedî bike û em bêjin Amerika jî hinkî Türkiye û em bêjin Kurda hinekî bîne rê û bi wî awayî ancak encam derê wisa xwanê dike. Lê ez hêvî dikim ku Kurd nakokiyên nav xwe deynin aliyekî
ایدئولوژی خوی چوت دینن آلیکی او لسر اساسی کو کرد ده آخا خدا ببن دستهلاتدار ببن خودی ستاتو لهب gelek spas ببن یک دیزک gelek spas kek Hanefi elbette li bes aliyê Kurd û Arab nînin hem di nav xwe de hem jî li dervayê xwe gelekî dest hene tê de dibe wana tev li hev bikin ku bikarbin tiştekî derxin ortê ne hem hatin xalekî dinê du hem mêvanê min ê dinê jî hene mesela dal Kurdê ku ava du sê roj ji nîqaşekî di medya ew de heye ku dibêjin dal Kurd xwaze navê xwe biguhere êja ji bo wî jî me gazî tu hem mêvanê xwe ku her yekşem futbolê ji bo me şîrove dikin û xala wanê serî jî ku futbolê şîrove bikin dal Kurd e û Amedspor e êja va dal Kurd eva çend roj e di medyayê de ji nişkeva de derket ku 23 Meyê kongre wan heye û dixwazin navê xwe û remza xwe biguherin ev nav û remz jî bû ku her du hevalê min ku her hefte li ser wî disekinî li ser wî diaxivîn û bîne piştvanê wî alîgirê wî ku bi hestekî netewî ji bo wî piştgiriya dal Kurdî dikirin û ez ana gotinê didim kek medî ku moderatörê wî tiştî bû û Elî Fikrî jî şîrovekarê futbolê ye û her du jî hevalê me ne kerem kek medî Spas kek Mirza peş berî her tiştî ez silav ji te û mêvanê te kek salim û Hanîfî Turan dikim bi rastî dema em bername xwe birêve dibin kek Elî Fikrî Şix jî pir baş dizane em hergav dibêjin ku em ê bi tîma netewî dal Kurdê dest pê bikin em hergav wisa dibêjin îja bi rastî vê carê jî dal Kurd bi rastî jî nîşan da ku tîma netewî ye ji ber ku pêşniyarên ku hatibûn tu kes nedixwestin ev pêşniyar werin qebûlkirin bertekek reaksiyonek pir mezin hat nîşandan ji bo guhertina nav û logoya dal Kurdê kek Mirza ez dixwazim destpêkê de belkî hinek temaşevanên me nizanbin Serokê Fexrîyê dal Kurdê Birêz Remezan Kizil pir caran behs kiriye çîroka dal Kurdê behs kiriye nav û sembola dal Kurdê ji Kutê bi rastî hinek Kurdên me yên mütevazî li herêma dalarna ku li Swêdê li nîvê Swêdê ye Kurdên li wir di sala 2004 de tîmekî ava kirine ku navê wê jî nêvî ji navê herêmê girtine û Kurd pêvekirine kirine dal Kurd nav ji wir tê ji navê herêmê tê yanî Kurdên dalê dalan îja logoya wî jî bi rastî ne pir profesyonel be jî bi awakî îmkanê xwe alaya Kurdistanê danîne ku Kurda Kurdistanê temsîl bike ala Kurdistanê û di sembolên wê herêmê lêxistinê ku bêjin ku em li vê herêmê ne lê em Kurdistanî ne wî hawî logoyek çêkirine bi rastî divan di sala 2004 heya sala 2017 dal Kurd bi rastî bi îmkanên xwe kêm serkeftinekî pir mezin bi dest xistin ku li cîhanê mînakên wisa karibû tune be yani ez bi xwe lê rast nehatime bi rastî di 13 sala de hatin Lîga herî bilind ya Swêdê ku jê dibêjin Allsvenskan îja dema dal Kurd hat Allsvenska dixwestin ku li herêma ku lê ne Kurd hindik bûn lê serkeftî bûn dixwestin bajar biguherin îja mixabin duê demê de bajar guhertin heta du sala de du bajara guhertin û pandemî hat ketin krîzekî pir mezin bi rastî ji ber bajar guhertinê ketin krîzekî mixabin salek di Allsvenska de mal û ketin Lîga Superetanê îsal dîsa ketin krîzê ji ber pandemiyê îja bi vê nîqaşên ew derketin yani gotin bira mademkî bajar guhertine ew kirine hinek nîqaş di nav alîgira de derketibû ku
nav were guhertin, logo were guhertin. Ez ê gavek din werim ser wê. Îja nîqaşînê wisa derketibûn piştî ku îsal ji Superetanê ketin lîgek din, rêveberiya nû neçarma kongra xwe ava kirin di meha 12 Mehê de. Rêveberiyek nû hat serdal kurdê. İcraata wanê ewil jî bi rastî pêşniyara wan ev bû ku dixwazin bêjin dixwazin navê dal Kurdê biguherînin û logoya wî biguherînin. Tamî dema belavoka xwe bela kirin, reaksiyonên pir mezin hatin nîşandan ji alî gelê Kurd çi li diaspora bin çi li Kurdistanê bin. Niha li gor daxuyaniya wan meriv fehm dike ku çima dixwazin nav biguherin û çima dixwazin logoyê biguherin. War diyar dibe ku vekirî nabêjin, war diyar dibe ku dibêjin ku heger navê Kurd pê vebe, an jî nizanim alaya Kurdistanê li ser logoya wî hebe, dikare sponsor pêde nebin, nizanim Alî Aborî de têkevin tengasiyê, vana nîqaş dikin, vana seden nîşan didin. Yani em dizanin yani perê ku ji futbolê tê, ji sponsora û ji saziya weşanê û ji temaşevanan û ji endaman pere tê. Ev ya ne pir ew ke, yani qesda wan sponsor kîne meriv nizane yani, evana eşkere nekirine. Îja ez dixwazim bêjim ku madem ku meriv kare wisa bifikre, dixwazin nav biguherin, dibêjin ku işte me bajar guhertiye, em navê wî biguherin. Yani êdî dal nehewceye pê vebe nizam çi be. Çima hûn navê Kurd jê radikin yani, seredem çi ye yani. Yani we eger bi qenata min navê wî bikirana misal navek din ku hemû Kurdên cîhanê temsîl dike, çi Kurdistanê çi derve, meriv bêje kare Euro Kurd bûna, World Kurd bûna, Svea Kurd bûna, Euro Kurd wek Kurdên Ewropa, yan jî World Kurd Kurdên cîhanê, yan jî Svea Kurd wek Kurdên li Swêdê. Belkî ew qas reaksiyon zêde nehatane nîşandan. Mesela logoyê jî çima alaya Kurdistanê de dixwe. Ez bixwe bi rastî ez jî ne profesyonelim lê ez jî carna logoya çê dikim, sembolên wisa çê dikim. Ez amatorî kar dikim lê biroyên ku logo amade dikin ez wan pir xweş dişopînim. Elwan mêze dikim ku logo çawa tê amade kirin. Rast e belkî logoyên dal Kurdê hinek amatörün yani li ser alaya Kurdistanê daha sembolên dalê danîne, lê nayê mعنê ku gere ala Kurdistanê tê tune be. Em li tîmên cîhanê mêzekin wek Barcelona. Di mêzekî çend sembol tê hene ku yek jî alaya Katalonyayê ye. Li a Bilbao mêze ku di mêzekî ku rengên alaya Bilbao tê hene. Di logoya Milan mêze bikî alaya bajarê Milanê tê heye. Îja hinek tîm jî hene ku bajarê xwe temsîl dikin, bi rengê xwe, remzê xwe, sîmbolên xwe bajarê xwe temsîl dikin. Wek mînak pir em giş dizanin wek Diyarbekir, rengê kes ku sor e, herkes dizane ku Diyarbekir bi zebeştê naskirin bi rengî wî kir. Îja eger ev pêşniyarê ku wan anîne wek biratî, tu îfade nake. Ne Kurdên cîhanê, ne Avrupa, ne Swêdê, ne Kurdistanê biratî tu carî vî navê Kurda temsîl nake yani. Em bêjin ku mesela li gor qenata min Lîga Kurdistanê heye, em bêjin li herêma Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê. Tîmek heye navî Botanê, yek Şirnaxe, yek Farqîne, yek nizanim çi ye. Dikaribû tîmek jî hebûne navî biratî bûna. Yani li wê herêmê çêbiye navî kine biratî, temam. Dema tîmekî li Ewropayê û cîhanê Kurdên ji Japonya bigire heya Amerîka, ji Arjentîn bigire heya Rusya, alîgirên wî hene, dibe ku di navê vê tîmê de ew hebûna, wan gişa temsîl bikirane yani. Bi vî havî gere temsîl bikirane. Îja di logoya wan de
Em bejin mesela ala Kurdistan'ı derxistine seri nizam çiye yani seri Peskuviye, sere peskuviye. seriyeki an beranekiye از زانم دهنك تیما ده دلو گوان ده رسمی حیوانه هنه رسمی حیوانه هنه اوجی هزاوی تیمه خوازن نشان بده کو وقت مینا کس بیجم تیما باسکتبول یا ام بی یا شیکاگو بولز مثلا دعوان دجی لو گوان سری حیوانه کی یه لو ماجی بمن وامپر شاش کریه یعنی بوی پیشنیار اخوه نل بنده بونکو و اوقاس ریاکسیون به آدم شده إذا الجور داخويانية وانيكو آنها دانه ev peşniyar paj da hatiye girtin ve de kongrede ne nikaş kirin ne peşniyar kirin. Yani bu kanat amıcı evet her çıkaz sedem nişan dedin ku abori beji dinav gelilde şikin پر اجداجی هنه يعني اتخاذ بيش قالك سباس مرم با كيك علي فكري شق برا هناك جاو ديتني اخوان السيرفي مجاري بوما بيشكيشكه كرم كي علي فكري شق ev krizaku derket ne krize kapasite o da kullanıcının dal kötü de 2004 de دنجت هناك النزمة مگو اها dengenliğe başlayayım. انا باش بل Tabii denge kubrinkim. Ev kriz ne tişteki basit. Bu ne tişte basit şey derket. Eri بعملاجة ki dine derkete peşiyame de bingehi avede de kakile vede ev kriz irza şevaza revebini du şevaz hene yek sala 2004 hayat sala 2015 deslatdar bu de sala 2015 xirtini jifore henek çareseriya geriyan وكك ديتن لتشتكي كنزة كتبه شيوان شيوازك هي مودرنيست هي جاكوبان وهي تشتيدني إيروجي همان تشت روجة بديه راست يعني الدنيا هنك تيم نابي خد بهرني چما بهرني ديروك وانده تشتين شرم هني کاروباری نجات پرستی هنه بریابنه خوشوه وقتینه جبلیوه جبوت شتکی دنیجی نابی خود بخنیم امورن سر مثلا دالکو و کردستان که آزاد وره انشاء کرن دلت که مهبه نابی کرد نابی کرد تکلا نکادنه جبو فرسنده وکهبیه به هر کس خوشی ناوی خالی بکنه هنگا ناوی باجاری کنه ناوی باقی کنه یا ناوی دیا کنه کاره پیشبازی خوب دونه جبلی وان هر دو خالا دوهرتنا رمز و نابا نای دیگر چما دال کرد خواست کو ناوی خوب کنه اره گلک تشت هاتن بوتن دبك وأرجي هنك سلامة في حسبانتن لي أزمن تسا دبك وأم اللي دالكو لي باشكو يعني وكا كنت تزاون تزانن بناوي دالكو سبورتر هنا فيسبوك يبه رومبنك 1,400,000 يعني أندامي بي أجب كيري بي هنا ليه اونت بن کنترولا ریلبریات دال کرده تو کسیرا ریلبریات دال کرده بدتنه اون جیباش زانم 1,400,000 کس رو به پلاتفورم که دادن رو پله که دادن جور پره دنیا یکی اینه که او کنه کریه لیکولیم کرده سره 600,000 ویش و کردن دیاسپورا پورایه yani bu kim mi?
هزار صد هزار آلیگری و هبه تی اصلا گبینی ev defter mızın u revebriya dal kurde nikare jibe asla jibe defterti istifade etme eviyek. Yadı dua o kekunzanın her ti cülü berke xwe froşi yani maçtır. Bu Galatasaray mesela şu ev ala hareket başladı. Verdeji ezbim cülü berk frotin net deste revebriya dal kurde. Yani skalip direşkin. Ne? بله Divir ev kese vega ku teslatdarın kongrede revebriya wan hatiye reisen kirin dixwazin tîmê hê profesyonel pir bikin û ji rêveberiya kevin zelal jê biqetin. Loma wiha biryareke ku serê nefikirîne, kuşek ku serê nefikirî. Yani xwe bi vegotina wê de jî gelek çi tî mezin hene tiştê ku nayên parastin jî hene û dure û bertekeke mezin hatin nîşandan paş ve dava ahletin û gotin xwe negirabî me reklameke negatif kiriye yani me proaktif tiştekiriye ku dal Kürt böyle roje bê. Lê dîsa ez bawerî xwe dibêjim wê ev mesele divir de nemîne. Çima nemîne? Bela ku rojê wiha de bi kelecanê em xwedî dertêm divan tiştane. Di xwedî derketina me de istikrarek tune xwedî derketina me de sazî tune. Xwe me jî wiha naşewile. Weke ku hûn dizanin netevbûn yani pêvajoya netevbî ne tene girêdayî siyasetê ne afer weke hûn jî dizanin krîket sembolekî netevbûna Hindistanê ye. Rugby sembolekî netevbûna Afrikaya Başûrê. Ez karim zêde bikim. Lê düşmendiya me netevî ne netevperwer e. Düşmendiya me netevî civakperwer e. Loma em zû şefqetin û em nayîne baher. Yani ev jî pir balkêş e hê em nebûne netev hê me netevîha yekîtiya netev avane kiriye em tahayyûrên civakê weke qaydê yekîtiyê dajon berhev. Dîsa dê vegerim ser dal Kürtê. Dal Kürt erê rastî jî semboleke netevî dem jê xwe dikiriye. Dal Kürt li Swêdê derket asta herî bilin derket Allsvenskan yani ji wê pêve seviyetine ye ji bo Swêdê di nava kriterê Swêdê de ev tê çi manî Dal Kürt teklek jere mabû bu ku bibe dünyevî yani nav netevî êdî bibe aktorekî lê qebeta me nekîşt. Em jûr ketin piştî ku em jûr ketin em süper etanê jê ketin veke em hatine ser seviya xwe. Lê em hatine ser seviya xwe êdî em ser vê seviyê nafikirin em li dû nakokiyê berê astengê berê ne ji bo wan em hinek biryara distînin û ev xosret deftêne. Ez xwazim gotina xwe dubera bikim ji bilî guhartin navê Dal Kürt û remza wî ez bi her halî her biryarê dipejirînim. Biryara profesyoneltiyê, saziyê ji nû ve avakirinê, têkiliyên nûjen û modern serserê min serçavê lê ji bo vê jî dibê ku şêvaza me ne jakobenîzm ne ji şoan me dibê ku em bişêrin, bifikirin. Bela ku em ciyekî denek ku em ê karibin
والسر هناك اساس راستكين جنوب ابابكن وها بمشنجي از باورم انا قالك سر بكمل تشتكي دني وكا تيبنيه كي وكا برسك يبر هركز خود برسك قالوا وبيستيه و وای 15-16 ساله دالکوته و دکتی آسفنسکانه futbolistik ku dal kurtun mala dal kurte hatiye perverde kirin u ye transfer kirin ve tabisti yani em vikari nakin le jbo tiştedineji em vikari çabe her dakhim ve kabotmin afas gelek spas kak madil vira Nereye? kak madil tişteki din kutubeji heye نعم لبردا کنگره کامی بنرن باورم و پیشنیار نکرده روزه هوا که من فهم کردم هکر دقیقا داوی لگور قانون سوئدی جی از ور تخمین دم کم کی اف پیشنیار دوی نکرده روزه و دو کنگره در نه پیشراندن بلکی که سالم جمع باشتر زند باورم تشتا ل وقت کوی هیا دبی لگور قانون سوئدی وانگو ارتنا ورن چیکن باشه gelek spas bo ve her diye سپاس gelek spas kek Ali Fikri u kek Mehdi mala ava em jarek din biz verin xala xwe dine kam evanı milim kuman aha kego ava em verin ser mesela HDP خاله ما هفته بو هدف اوا دمکه یعنی اوا هفته کی دو هفته د چه زیارتا هنکی پارتیا ل چقصا عجيبه کو او جي کو زیارت که ناخوازم بوارا در کم سر اکرانی در کم سر او که تلویزیون شاشه تلویزیون ناخوازم در کم رسمی هم بکم سر روجما از وی پرسی پیشی همه جکک حنیفی پرس تو چت بیجیش بوی یعنی اوا نشتر ما نها HDP her çıkas dibêje ez partiyeke Tirkiyeyî me lê ew kesên ku dengê xwe didin HDP ji sedî nod û pêncê wana Kurd in miletê Kurd dengê xwe dide wan HDP çima bê helwestê datîne bi rastî sebebê wî pir zelal e HDP li ser wê îdeolojiyê ku divê hema bira Erdogan bikeve bira AKP ji desthilatdariyê here bira CHP û İYİ Partî werin çi dibe bira bibe ji bo wan nemîne yani wî hesabî bikin mêrkê parlamenter ê CHP dertê partiya xwe rexne dike yaw divê eybe evana 6 milyon deng stendine tên me ziyaret dikin em xwediyê malê ne divê ku em wan ra derên derva derên berdevê derî û em wan bi hev ra ji raya giştî ra em tiştekî bêjin ev min dev ji wî berda yaw yek parlamenterekî zikê HDP min dev ji ê Tirk jî berda ê Tirk ew aynen ew siyaseta ku HDP vêgavê dimeşîne xwediyê wê siyasetê xwediyê wê siyasetê ne ku bira Erdogan here senî başkan yaptırmayacağız ew xweyê wê siyasetê asıl ew in lê di nava wan da parlamenterê me Kurd jî hene yek ji wan dernayê nabêje ya birayê min em li 5 milyon û nîv Kurda em hekaret dikin ewan şerefekî dame dengê xwe dan me em li wê şerefê xwedî dernayê biya min ew parlamenterê HDP ê ku di meclisa Tirkiyê dane wezîfekî wan heye ku ji milletê Kurd lêborîn bixwazin bêjin em ne layıqî we ne
ام و باش تمثیل ناکن لقصورا ممزنه yani mesele tevir براستی تeviri yani HDP çima diçe ji CHP ra dibe çi ew her ji Meral Akşener ra bece çi yani ko ne çeçiye ko her çiye o ed diya çi haber dedin mesela çiye dinabavanda kijan guftugotê gotin ew jî nekubşin îcat bi rastî evyanê ev wêne halê me Kurda ye halê me Kurdên Bakur e em di halekî ne baş da divê ku em îndî li xwe mikur bên milletê me jî li xwe mikur bê ê ku layıqî wan bin êdî bi wan re te bigere ne bibe çewtîtiyê ra ev çewtîtî nayek şandin a bi rastî gelek spas kek salim yani parti ki wiha ku li ser navê Kurda çûye wê raya 5 milyon û nîv Kurd girtiye û behra şeref û namusa Kurda ew qesa bin pê bike û kesek jî ranebe têda ne ê di nava wî de ne jî kesekî din heta îro kes deng nake hûn çi dibêjin بله او تشتی که حنیفی خوجا گو صدی ست راستن از وان گوتنی ویرامه روشا کردا لباکوری کردستان پر خرابه ایرو تحوجداری سیستم ترکیه ترک دموکراسیا ترک به HDP تونه yani HDP bi vê fonksiyona xwe hem li milletê Kurd biye bar û piştî hem li demokrasiya Türk biye bar û piştî ev divê yani HDP rêgir e bi îdeolojiya xwe rêgir e bi têkiliyê xwe yê siyasî rêgir e bi vê pîsîtiya ku dike rêgir e yani Henîfî Xoja gelek xweş îfade kir yani xwelî serê me be وی خوالیه هفت گذار سر ملت ما بکو بونه کتنه کچه سیاست ترک و کتنه بی حالی و ایک مکره بی حالی جی ایدئولوژیکیه سیستمکیه ان لوما دوی افتشت به هر اوای وره ناسکرن yani روشا ملت کرد لباکوری کردستانه جلوزانه جی خرابتره دوار سیاسی دا ایک مکریه بی حالی PKK'ye, KCK'ye u wan rexistinê wan HDP ne yani duwarê netewî da bê şexsiyetin duwarê siyasî da bê şexsiyetin duwarê demokrasî da rêgirin ne di nava wan da demokrasî heye ne jî milkarin bidin demokrasiya Türkiye û demokrasiya Kurdistanê yani van tişta tev zelalin divê ku milletê Kurd rojekî zûtir ev tişt divê were deşîfrekirin gere nav lê were dayîn Partiyên Kurdistanê PAK, PSK, Hakpare partiyên bi navê Kurdistan Partiya Demokrata Kurdistan çend beşî wan hene ev vana divê ku vî tiştî gor îmkanê xwe çend kes bi jî vî tiştî bibînin yani du tişta divê em ji hev cuda bikin hevallo yek jî duwarê hişmendîtiyê da duwarê îdeolojîya divê em zelal bin bi HDP bi PKK em nikarin 40 salê dinê jî em ê divê halî da bin û em ê xerabtir bin jî lê HDP PKK weqekî ne li welatê me li Bakurê Kurdistanê weqe ne li Rojavayê Kurdistanê weqe ne loma jî em du tişta ji hev cuda bikin duwarê îdeolojîk da duwarê hişmentiya zelal bin û duwarê siyasetê da jî vana weqe bibînin û bi hinek diyaloga karibin rê ji pêşiya milletê Kurd xweş bikin hani ê ku vê xweşkirî da jî bin xwedî gotin van Partiyê Kurdistanî ku min ew nav kirin gelekî spas
ez dixwazim tiştekî lê zêde bikim keremke niha ku em berxwe ketina wek Kurd em berxwe ketina û yan jî ku HDP bi berxwe keta ê ku Ekrem İmamoğlu kirin şaredar Kurd bûn meriv rayê ku Kurda bi deyn da Ekrem İmamoğlu meriv wan raya jê bistîne ew ê AKP kar bike îca rayê dan Ekrem İmamoğlu rakir wêneyê Mustafa Kemal Helani hat Amedê hat şaredariya Mêrdînê qezaya min a ku ez vêga lê me hat Dicle kentê û li wirê çû wê şaredariyê wî wêneyê Mustafa Kemal li dîwarê şaredariyê xist li qarişî wê wan dengê Kurda ku dabûnê yê spasiya wî wêneyê Mustafa Kemal bû gere ji viyanê em berxweketina û em CHP sê gav jî berbiwan da bavê ta gav ewan yek gavekî jî gere ber pêda nabetina divê ku meriv siyasetê bi şexsiyet bike yani ab rastî ew qas meriv her tiştî nede nav destûpiya spas jî spas dikim em hêdiyê dî têne dawiya bernameyê niha meheqeq gelek pirs jî hebin lê pêşiya ku em dawî lê bînin ez dixwazim ewkekî bipirsim li Rûsyayê çi dibe yanî kesekî ku rêkberê Putin derketiye piyaseyê û bi rastî gelek alîgirê wî jî hene û Putin xwest wî ya ji alîgirê Putin xwestin wî bi dermanê bikujin doktorekî lê haybû wî jî jê xilas kir û di rojberê jî doktor di nav nexweşxana xwe da mirî hate dîtin yanî ev siyaseta haye li Rûsyayê çi be dê çawa jî Putin xilas bin ya jî çawa jî Erdoğan jî xilas bin mesela hûn çi dibêje ji bo wî ez ê bêjim aha dema ku Sovyet hebû tê bîra min wek pêkenok tiştek hebû digotin ku yekî Rûs yekî Sovyetê û yekî Emerîkî dikevin rikeberiyê ew divê li welatê me azadî heye ew divê li welatê me azadî heye Emerîkî divê ez vêga dikarim herim li ber koşka spî û bêjim Reagan Ronald Reagan însanekî bêaqil e nake pênc kuruş Rûsî divê em jî divê li virê em dikarin herin ew meydana sor û li wirê em jî bêjin wallah Reagan nake bêaqil e nake pênc kuruş zanî îcar bi rastî demokrasiya Rusya û a dewletên pêşketî ku Rusya bi wan re bi nav rikeberiyê daye ne bîna herin ne de astekê dane asta wana cuda ye û tiştê ku hat serê wala navê wî Mihail bû vêga vê paşnava wî nayê bîra min ewkekî Rûsî bû ew jî dîsa yekî maldarekî bi petrolê gelek zengîn bû ewî xwest ku ew em bêjin li hember Putin wek muxalefet destek bide muxalefetê bi avê pera jî destek bide wan tiştê ku hat serê wî rebenî yanî malê wî jê stendin dest danîn ser malê wî bû malê dewletê û bûye way wî
dansek navdin. Em li Amerika dinêrin îca li Amerika herkes ew maldarê Emerîkî ew ê ku dixwazin bibin serokkomat diçin pere ji wan dîstînin. Yani ki pere bide kê dide em bêjin Soros kê destek bike bi qîma xwe ye kes bi malê Soros nas îcar bi rastî îşê Rusya di wî warî da hinekî îşê wan ne baş bû û êko Navalnî jî destek dikin meriv lê dinêre ku tev nivşanûye gencin tev gencê xwenedan e û her ku diçe rêjeya wan jî bilind dibe. Yani tê gotin ku di van rojê dawî da li 120 bajar û bajarokên Rusyayê xwepêşandan çêbûn. Ev ya ne tiştekî hindike. Yani wisa xwaneyê ku ew ê ittifaka rojavayî niyeta wan heye ku bi wî awayî hinekî Rusya biwestin. Ez kar Belê. Belê kek Salim tu tişt dibêjî em derbasê pirsa bin. Eşi ama digotin bêjim Kerem ke. demekî berim makalekî xwen wexta ku Yeltsin hat serkar Gorbaçov çû û sîstema sosyalîstiyek çû ew hat hesabkirin ku hemû dewlemendiyê Rusya fabrîqê wî rê wî hesin lîmanê wî tiştê ku li serê hilberîn tê kirin li piyasa vekirî da rûmeta wî 170 milyar dolar bê. Bala xwe dê. Tiştê ku me dixwe derbasê komünîzmê dibin û dunyakî nû hatiye avakirin û bêjin çemekî şîr û çemekî hingiv diherke û înê herkes gor hewcedariyê xwe wê karibe ji vatê îstîfade bike lê ne wisa bû. Yani çend sal ket nava wî piştî Yeltsin çû li wê mintiqê ew hinek serîhildanê ku bi navê serîhildanê orange yani rengê porteqalî li Ukraynayê li Gürcistanê henîpî xwe ji navê Soros binav kir. Yani ev tişt bi Soros ve hat girêdan lê xelq azadiyê xwest. Yani ew jî qewmî lê divê were qebûl kirin Yeltsin Putin Rusya rakir piya. Rakir ser piya û anî sevekî gelek baş. Îro li dor 2 trilyon nîv hilberîna wana giştî heye. Yani hema bêje yani qasî Almanya nîne lê siya do Almanya çiqa hilberîn çêdike Rusya hatiye vê noktê êk wan anî Putin e. Di vê noktê da vana canê ditirsin ku tiştekî wek şoreşa orange cardinê li were li darxistin û ev sîstem di nava Rusyê da serîhildan çêbin. Malûm e NATO hatiye biye cîranê Rusyayê hemû welatê Baltîkum bûne endamê NATOyê welatên kevne sosyalîst bûne endamê NATOyê. Yani Rus di vê noktê da tedbîra distînin û Putin bixwe sîstemekî otorîter ava kiriye lê ji bo gelek tişta pêk aniye çawa ku li Tirkiye Erdogan rayê distîne di Rusya jî milletê Rus ray didin Putin. Yani ev jî bêjin dîlemakî demokrasî ye lê rewş ev e. Belê. Gelek spas ez ji rejiyê bixwazim ka bawer dikim çend pirsene kabla pirsa bi rêzê ve bînîwerin dara er sönmez dipirse divê dema milletekî di warê aborî de tedbîra xwe negire ew millet nikare li ser piya bizikine. Di vir de sûcê kî ye? Ez bawer dikim ew li ser mesela başûr vî pirsîye îca kî ji we dixwaze bersiv bide hema avîtî û tê pirsa xwe Sûcê desthilatdarê siyasî ye. Yani wexta desthilatdarê siyasî wazîfe wan ew e xelq rayê dawan wan da serkar ya ew xwe dî îdane
اشخالك دنگ خوازن خال دنگ دوان پیوسته او وانتشتا چارەسەر بکن لێ سیستەم هەنە یعنی سەری ئەولید وێ دەستگا وەرناپاگرن لە کوردستانە باشوور دەستگا هەناتنەوەکرد یعنی سیستەمی پێشکەتی دموکراتیک مۆدەرن لەسەر دەستگا هاتێن ئاواکردن ئەم بەهێوینە کوردستانە باشوور کەتیە وێڕێ ئەوێ دناوە دەمێکی کورتتا وەرە سەر حەمدی خۆ آخر ام دزانه که گلکی دست هنه دنافدان ناهیلن که سیستم رونه سیستم بگیجه جی کی هدفه کی سبب گلک سبب آجی اون یعنی نکو همه جوان بخواد کنه پیک فته از دخوازم تشتک بجنگی واری دا یعنی مرب وقتا کل وی مسئله بنیره پیواجوه که ملت کرد لباشور کردستان پیواجوه که در باست هلبت دولت و آوا کرن وسا پر راحت نینه برای دارم تایبت جی کی منای کردا اینجا که 4 آلیه مروا دجمن بن او daha زوره براستی ام باش دزانن Türkiye digo çe digo mevaj birçina koşun اونش برچینا بمرن ایران دوی کو از سینورا بگیرن از اواب کمونیزم چه یعنی لگوری کو هوقاس پارتیه مال هر جینین هیچ حتی ایرو کاربونه خو اداره بکن بوی بچه هندک بوی پره هندک او جی جبوی وان هم حقیوان جی نخور جبوی وان سرکفتنه کجی پره کد کبه بد جوان و پره کد کبه بد جا بغدای وقتا مرب بده هف پر جدایی کی مزد نابدای لیدی ساجی جامعه بوی آوایی جی جخی نیوان مهکدمه پاشی کل سلیمانیه و پیشاندان دست بکرن وسا تبکیه پر مزن جی چه نبود ام وی جی بدن برچاوه خواه هلبت دوی کو دستلادار کیبن siyasi kibin ev van mesela bifkirin o roje tengji bidin berçavê xwe ol wê gole tevbigerin helbet her tişt destiyê wan daye lê belê em hinekî destê xwe jî beynin ser dilê xwe ez wisa bêjim. Spas pirsa didiya Bedran Acar dipirse pirsa min ji her du birêzan re gelo di roja îro de roj nehatiye ku Kurd di nava xwe û di qada navnetewî de Kurdistanekî serbixwe münaqeşe bikin silav rêz ji we her diya dipirse yani ez xwarim çend gotina bêjim yani Kurd divê her halûkarî da duwarê hişbendîtiyê da dewlet bixwazin yani bê dewlet ev pirsên me netewî nayên çareserkirin yani nasnama me inkar biye gotinekî Hannah Arendt heye divê civak û millet kîjan nokteyê da maqdûr bin tim wê nokta xwe didin pêş yani em milletê Kurd diwarê nasnama xwe da diwarê xaka xwe da maqdûrê sed salan e loma jî em divê li ser xaka xwe bibin desthilatdar forma desthilatdarî a herî pêşketî dewletekî neteweyî ye lê duwarê fîzîkî da li Bakurê Kurdistanê ev tişt şertî wî em ji bo gelek kesin em nikarin vî tiştî têxin rojeva siyasetê lê wek hişmendîtî tiştek rast e axir rêxistinên Kurdistanî ji şêstî bigir heta heştê û nota heta notî hemî şiarê wan dewletekî Kurdistanekî serbixwe yekgirtî û demokrat bû sosyalist bû bavê min û sosyalîst jî ekososyalîst nebû jî wisa digotin ekososyalîst nebû jî wisa digotin erê ew per axir ew jî ew qasa bû ew kîwan wisa bû lê heta ew roj wisa bû
li îro jî mantiqekî din derxistine pêş dibêjin divan şerqla da belkî dünyayê teze dîtin dünya êdî baştir şîrovet dikin dibe em viya be pêngav bibin yani mesela federalizmi mesela kemnîne yani dibêje sînorê te hebe dibêje tu navxwe de ser bixwabî dibe eskerê te hebe dibe nizamçiyê te hebe lê dîsa jî em wek ew ka tu cînar bi hev re bijîn belê gerek ez jî dixwazim çend gotina bêjim li ser yanê belê lê belê ez ê bi meselekî ku hat serê me ez ê bi wî bêjim kerem niha li Amedê wexta ku pêşmerge hatibûn Amedê ew salên heştê û heşt tişkî savêga naybiram belê heştê û heşt be li Amedê bûn kampekî wan hebû ez çûm ciyekî serokê kampê berpirsê kampê PDK'yî jî li wirê bû me em rûniştin me sohbet kir min jê pirsî min got keko goha min got çima hûn otonomî dixwazin got babo hûn Kurdê Tirkiye got hûn şêrin hûn pilingin em bîna we cesareta me tune min lê nêr bi min yani resmen tinazê belê min got heyra Xwedê ji razî yani ji kerema xwe ciddî bersîvan bide çima otonomî govêga em wexta zarokin em bi kevira mala ji xwe re çêdikin encera divên malok hûn jî divên malok min got erê wala em jî divên malok got eva şeş heft care ku em maloka ji xwe re çêdikin em dînin berqedandinê dijmin tê divê gurm hînek lê dixe ji hev bela welat ke înca got bavên bihêlin çika em maloka xwe ava kin hê piştî wî îndî xwedê îndî em dikarin înca dîwar çêkin dikarin paca têda çêkin dikarin xanî çêkin îcar ez li wê pêvajoya wan dinêrim îro referandum pêkanîn newsa parpêra yani referanduma serxwebûnê pêkanîn ha ez bîna wan difikirim ez divêm ev mesele ev rê gav bi gave derencok bi derencokê em ê bi wan derencoka yeko em ê têda derên jor heta ku em digîjin ew daxwaza kek bediran em digîjin serxwebûnê ez di wê fikrê de me helbet ez dewletek serbixwe dixwazim ji bo Kurdistanê lê belê ez reel jî gere bifikirim di realîta îro da ez dibêjim em li ser welatê xwe bibin desthilatdar em hema dewletek federalî jî bi dest bixin îro ji bo îro ew tiştekî ji bo me serkeftinekî pir mezin e lê belê trêna me di rê daye wê dewam bike ka îndî em ê heya kurê bibin em misalî yani her Kurd belê Kek mücadele her keremke بله yani dünya devlet bir imkanı koyu fiziki ne bu ne devlet tüm millet yani her müdahale ki devat yakırın de 1880'da Napolyon irişe İspanya kır otorita İspanya helveşya le Amerika Latini haş devlet berdura çebu yani ev devletin ev tev koloni İspanya bu vakta ko merkez otorita merkezi şikes le haş devlet berdura çebu le Kürdistan'ı jî gelek numune hene yani vakta otorita Bagdad şikestiye Kürt bu ne destiladar yani le Rojavay Kürdistan'ı gelo işte 2011 ne kavmiyana Şam ji taqetê neketana Kürt îro karbon wek fizîkî hinek dest xin loma jî her dewlet bi alîkariya derawre şerê Osmanî û Rûsa 1878 Balkana Bulgaristanê Romanyayê Kirdewlet Yunanistan her ewa loma jî divê em zanibin tu kes bi imkanê xwe bi hêza xwe ya fizîkî nebiye dewlet Ecel Bakurê Kurdistanê îro em gelek qelsin yani gel ku li Ankarê otorîtek neşkê bi awakî em ebeden vî halê xwe wek fizîkî bi şerê çekdarî em nikarin
devleta Türk aqa xwe derxin divêk em maqûl bifikirin tiştê ku ana meriv dike tiştê ku Henîfî got ez jî pêra me yani wek di warê hişmedîtiyê de di warê îdeolojî de divê em zelal bin em dawa dewletê bikin vekirî bikin yani em vekirî bi rojane bêjin ku em dewlet xwazin şer nekin lê di mesela siyasetê mesela îmkana ye mesela quwetê ye û ev jî qeneta min di şerdê îro li Bakurê Kurdistanê divê ku em proseyekî gav bi gav bidin ber xwe ez بله گوتنه خواه داویه جی همه بیجن جبر که امی هدی ورن داویه برنامه خواه که سالم همه گوتنه خواه داویه ez spas dikim cenabê te ra ku te ev program gelek xweş bi rê ve bir Elî Fikî êşiq mij bî kir ez jî re spas dikim birast mesela dal Kurdî da û di vî di sêroyê dawî bi nivîsê xwe bi xebatê xwe gelek xizmetekî baş kir ez ji Elî Fikî êşiq ra jî gelek spas dikim da ku vî di sêroyê pir aktif xebitî dal Kurd îro em bêjin hemş xwedê ra dev ji wî bidyarê xwe yê çewt berda û ji Henîfî Xoca re jî spas dikim bû pêşdarî program bû spas بله که حنیفی ez di mesela dal Kurdê da ez dixwazim ku Kurdên me diasporayê li dal Kurdê xwedî derkevin ji ber ku navê wê Kurd e û remza Kurda bikartîne divê ku Kurd lê xwedî derkevin ew distiyê diasporayê da ye û ez ji bo te û temaşevanan te spas dikim ji bo ku we li me wan li me guhdarî kir û ji bo ku te jî vê derfetê da me gelek بله دال کرد سنگرکی بو سنگرک یک همی کرده امیه با هف اجاد به کرد لوی سنگری جی خواهی در کبن و از گلکی سپاس ود کم حنفی توران گلک سپاس تد کم که سالم چلیکر گلک سپاس تد کم هر وها سپاس که مهدی چلگن و علی فکری اشغجیت کم که بشتر برنامه مبون و گلی تماشاوانین چارپل مدیای ام جارکی دن سپاسی ود کن که اوان نزدیک 2 ساعتیه هم بمرانه و بهیویا خوشی و شادی و جیانکی باش جوارا بمینن دخیر و خوشیه دا حتی دمکی دن خاطری و